Peşengah hunermendê bi nav û deng Ahmet Güneştekin ya bi navê alfabeya Windabûyî bi beşdariya şaredarê bajarê mezin yê Stenbolê Ekrem İmamoğlu vebû. Rûyên naskirî wek siyasetmedar, diplomat, wênesaz, müzîkjen, peykersaz û gelek kesên din hatin vê peşengehê. Di vekirina peşengehê de Güneştekin li ser bingeha hunerê xwe rawestiya û got huner rastexîna gele min jî xwast vê yekê bînim ziman. Ji beşdarvanan yek jî Doktor İsmail Beşikçî bû. Doktor Beşikçî berhemên Güneştekin bi peyvên herî Kurd pênase dike. Kayıp alfabe sözü bana Alfabeya Windabûyî inkara sê salê ya Kurdan tîne biramın. Ahmet Güneştekin Venezuela'daki gelek gringe ama Venezuela mitolojiya Kurd heye, çanda Kurd heye, hünera Kurd heye, ev peşenge gelek gringe ve buna alfabe Kurdiye aslında wî nişandıdır. Di vê peşengehê da wêne, peyker, rolyef û gelek cüreyên din yên hunerî em dikarin bibînin. Her berhem destxeta Güneştekin diyar dike û li ser temaşebana jî cür bi cür bandor vedide. Nivîskar Şehmus diken ji bo vê peşengehê bi hevalên xwe ra li Amedê hatiye vêderê. Li ew dibin bandora vî da hestê xwe diyar dike. Ev peşengehê meze dikin li Diyarbekir'da cara yekemîn çêbû. Dawiyê wî da navê wî Gawur mahallesî bû. Ew li İzmirê çêbû. Anazî li İstanbulê da çêdibe li fesxaneyê de. Sergîkî peşengehekî cuda ye, pir baş e. Ahmet Güneştekin ne tenê nav Kurda de, ne tenê nav Tirka de, seranserê dinyayê nav û dengekî gelekî mezin bi dest xistiye. Ev jî dike ku em pê serbilind û serfiraz bin. Ahmet Güneştekin buxa xelkê Elihê, Ango Batmanê û berhemên wî di cîhanê de jî tê nasîn. Ji ber vî jî alfabeya Windabûyî bêtir rengê Kurdan derdixe pêş. Di nav berhemên wî de Ahmedê Xanê, Şêx Saîd, Saîdê Kurdî, Yılmaz Günê û gelek navdarên Kurdiyên din jî yek bi yek derbas dibin û ev jî alfabeya Windabûyî diqulipîne ser alfabeya Diyarbûyî. Eyüp Demir, Dengê Amerika, İstanbul.